Sebxêr îda me hat, îda rojê dê ziya. Vê îdê pîroz dikim li hemî Êzîdiya. Sebxêr îda me hat, îda rojê dê ziya. Vê îdê pîroz dikim li hemî Dirabin bikin şahî, kêf û xweşî li her ciya, kêf û xweşî li her ciya. Şema Xwedê me Tiştil Ezê civata barê me vekiriye û rojê êzîna wan digirin. Sê rojî xelas bûne ev roja çarê îd e. Îda rojê êzî ye. Xelka me vê dirê bay heva. Yine îda ye bûyî. Gelek guharîne ne berî niha gelekê xweştir bû, xelk zehftir bû. Niha kêm e, bes dîsa qeng e gelek. Bi pêvekê ça gelek qeng e. Xweşa rojî û îdê me û adet û teqaîdê me ne heta niha em terkê nakin. Em ser vê pê neyên inşallah. Îro roja îdê ya em hûn çûne îdê ye ku jî dibînî ma û em çavê xwe dibînin çend xelk çewtê mûye ku dibînin gelek kêfxweş in. Îda me ye. Gelek kêfa me. Ji gund û ji derî xêrî gund û ji dûr tên û Şingal tên û Sinûnê tên. Em çi nasekî kêrê heba roja îdê lazim e hemû çine baya gudî. Çaw qahwe em çi ser agir ew xweş e. Civat lazim e çaw qahwe tê hebe. Va me êzîdiya pêr nayê çaw qahwe nebe roja îdê. Dîme vekiriye. Ha. Çi mişkîlek heba minasibe bên hemû li vê dirê Şixulê me eşîrê bi vê dirê bi rê ve diçe. Em hemû li vê dirê sibehan rêk ve dihewin, êvaran rêk ve dihewin. Êvara îdê şêx û pîr tên, qewlbêj tên vê dirê, qewla dibêjin, ilmê şixa dibêjin, dîsa xel lê ve dihewa li vê dirê. Qala adet û teqaidê êzidiya û şîreta miletê xwe dikin. Vê de êvara eydê taybetî. Çê nebû kêr nayê lazim a heta tiştê wiha bûne tune em jî pê bine tune. Namîne ka tişt nebe. Û dî teşî tiştê dî ve miteeleq rojê êvara eydê û rojê eydê têne gotin li vê civatê. Da êzidiya hema pîroz dikin û ser sera ser çava hatin û Xwedê bike her sal bi xweşiyan vê eydê bibînin înşellah. Ez nayfê şema xwe damiş Til Ezîr. Ev civada me Til Ezîr. Rojê de zî rojê feqîra. El hesabê feqîra. Dîm şeşî mehê dest pê dikin hetanîkî de heştî mehê şeş û heft û heşt rojîne roja nehê îd e. Ev ji berî de li gor hesabê feqîra dî Mûsa ye. Rojî bi rastî li wextekî wextekî kurt li wextekî xweş. Wextekî kurt wextekî xweş. Ji aliyê mesela em karin bêjin hînkayê û û tîbûnê wan û roj jî dikurtin teqrîba dibêjim nêzîkî 10 saet 10 12 dor 11 saet e roj. Rojê xweş derbas bûn. Ti meşakil û nîn înşellah. Alemek weke hûn zanin li rojiya kar hemû disekine. Her yekê bi rojiya de dikeve. Her yekê karê xwe mesela disekinîne. Rojiya çawa derbas dikin? Rojiya derbas dikin Lêk civîn civata berî civat û berî civat û ew niha belkî hinek cihê dî hene mesela ev xort û şebab û ew li van melebê tapê wan van nadî û gazîn wan bayek rûnîn iştegirin dikine galegal zilamê mezin civata rûnîn roja îdê yekî mişkileke wî heba Yekê mişkileke wî bekê re heba. Bi rastî mesela weka însan li gor mîtolojiya Êzîdiya mesela lazim e roja îdê tiştek li dinê însan de nemîne kêşayê ku do Êzîdî û Êzîdiya re lazim e tiştek nemîne yekî mesela di do dirê wan jêr manin li vê îdê çine îdê diyek ya hinek dibinê îdê diyek û dilê wan kêşeyek safî dibe û mişkile hemû hilê dibin û li aliyê tifaqê de mikarin bêjin mesela weke tiştek tê de nûkirin tiştek tê de nûkirin li îdê. Alê em nû hatîn ez bi xwe sala bîstê hatim sala bîstê em hatin meha şeş piştîngê 4-5 meha me dest bi projeya kir. Gelek nebûn. Belkî nêzîkî 150 heta 200 malî hebû. Sala dihîr zêdetir bûn. Îsal ev rojê sisiyê me li vê derê digirin maşallah îsal teqrîben weke wextê gundî ava. Weke wextê gundî ava. Hereke heye, çûyîn heye, hatin hereka ticaretê, bî bazar û ew. Gund bi rastî ti meşakil û nînin eman e. Alemeke mirtah e. Xelkê cihê xwe vegeriyaye. Ha îro em çûne mesela li vê derê çawa ye? Çi ferqa mesela? Heke yek li cihê xwe be ya li cihekî dî be. Roy êvara îdê em çûne Girzerek hinek misaedat û ew gelek hinek ji xelkê Girzerek vegeriyan. Hinek misaedat û xelkê jê re anîbûn û hin mîhtacî avê hinek mîhtacî tişt û dwandî hebûn em çûne barê. Yek jê çadira wî ser devê rê ye. Xaniyê wî ketiye çadirekê de ye. Me gotê wela baş e te wî çadira xwe tertîb û ew kirî û Tu li vê derê çawa dibînî? Got ez li wirî çadira de bûm, ez li virî çadira de bûm. Got madem ez li vê derê li erdê xwe de me, got bi Xwedê ke niha çadir nebe ez xerbekî ji van jî derim ez gelekî mirtah im. Yanî ferqa nêve vir û mesela yek li erdekî dî be ferqa mesela erdê wî ne erdê wî ye. Ev erdê me ye. Yani avakirina Şingalê eke me got Şingal hemû derdorê Şingal hemû çemilîne. Avakirina Şingalê vegera xelkê Şingalê ye. Vegera xelkê Şingalê ye. Vica vê menasibê em vê îdê li hemû Êzidiya pîrozî dikin bêjin Xwedê bike îda xêrê be û tawisî melek Êzidiya be sera qenc Êzidiya bi tifaq bike. Û em dengê xwe jî digihîne hemû Êzdiyê ên me kampa em bêjin li cî warê xwe vegerin. Cêyekî nabe yê yekî, erdê yekî ne yê yekî ye. Heta dinê hûn malê xelkê de min tu bêjî yekî ev mal dayê min gotiye tê de be ez li Elmanya me ne hecî gava pê mîhtacî wê bêje te mehnekê li te gire te derê xe ne erdê te ye ne mala te ye ne erdê te ye. Vegerine ser cî warê xwe hecî ji wiha nuha weke vî xelkê evê girzerg me nuha behd kirî. Heçî wiha dir vê derê çadira li wir jî çadira de ye. Serê hemûyê tifaq e. Tifaqê ji kê derê tê? Tifaqê ji qebûlkirinê tê. Yek yekê qebûl bike, yek tinazirê ji yekî re bike, yek dilsozê yekî be. Tifaqê ji vê tê. Tifaqê ji vê tê. Yek zikşewtê yekî be. Tifaq ne ji yek yekî bişkêne û hema ser van Facebooka wan û yek bavêje yekî. Alemek pêş de çû. Xelkê ev tişt hêlaye hema êzdiya van tişta girtiye. Kenha Babê Şêx Ziyare ço derekê te dî sed telîqî î ney layiq hat ser hate nivîsan. Em ê ji wan xorta wan jî re dibêjin van tişta wan biterikîn qurbana çavê wan. Hûn divê hûn hûn ev xeteke na rast ev riyeke na rast e hûn pê diçin. Riya rast diherin. Riya rast diherin. Yek û do bigirin dostekî we nîne. Ev dinya hemû li ber we de ye. Vî dînî bimihîne, vî dînî zeîf bike, vî dînî zeîf bike, vî dînî bimihîne. Hûn xwe bi xwe, xwe bi xwe. Dînek, dînek qewmekî, qewmekî qewî nake. Dîn qewm, milet dîn qewî dike. Ev, ev sebebeke, ev weke em bêjin aîqeke, hacizeke ketê nêve Êzîdiya de. Ez bêjin rojê bavê şêx, Rojêt feqîr a, rojêt babê şêx. Ê ne rojêt feqîr a, ne rojêt babê şêx in. Rojêt êzî ne. Heke hûn bi tifaq bin, rojêt êzî ne. Û em dengê xwe digihîne wan jî. Êd berpirsêt van tişta. Êd jêd mesûl weke Cwamêr babê şêx Meclisa Ruhanî, Cwamêrê Xidirê Berkat, êd heke şixule li dêz de li ba yek rûnîn û bigine yek. Heke aliyê ê welêt be, heke aliyê ê ê Şingalê be. Rojên me bibne yek. Me wisa divê wela daxwaziya me wisa. Ê wela rojên îda me got bes êvara îdê, êvara îdê dîm adeten li civata. Xelkê gund li civatê komî dibe. Ilmdar û ew tên qewlat bêjin, qewl heke me got ilmdar û ew tên qewlat bêjin belkî bêjin heke tu qewle got ne. Nesîhetê dîn lazim e, şîret û nesîhetê dîn. Mesela hinek xort û cihêl û hene belkî nizanin mesela çî helal e çî heram e. Lazim e wan tişta esas, tiştê esasî mesela lazim e bête gotin civata de. Êvaret îda wisa derbas be. Roja îdê weke hûn dibînin alemek tê îda yek têne îda civatê. Derdor gundî camêrê ji dûr gelek tên têne îda civatê. Em çine îdê diwan hêzêt eskerî dorê dima têne îdê dima îdare êt aliyê hikûmetê wan em karin bêjin aliyê artêşê cêş û ew jî hema wisa ye şixulê ê civata. Ê wela me got em îda êzdiya hemûyê pîrozî dikin. Heke me got ji Amerîka heta bi Astralya, Elmanya, Ewropa êzdiyê êd Şingalê, êd welatê Şêx, êd êd hemû cîhanê em îda vêr îdê li hemûa pîrozî dikin em bêjin Tawisî Melek û Siltan Êzî bike îda xêrê be bike fikeke xêr bike be fikeke xêrê ji êzidiya re êzdiya be sera qenc êzdiya bi tifaq bike êzdiya li ber yekî de neyêxe dijminê êzdiya bişkêne. Ceşn û xweşî û şahiya îda me êzîdiya Çin îda deyk û baba ya cîrana û gundiya Ceşn û xweşî û şahiya îda me êzîdiya Çin îda deyk û baba ya cîrana û gundiya Dirabin bêkin dîlan dirabin bêkin şahî Dirabin bêkin dîlan dirabin bêkin şahî Kêf û xweşî lerziya, kêf û xweşî lerziya.